Dem baş xwendekarê hêja û delal, hûn çawa ne, hûn baş in, em hêvî ne hûn baş bin. Hûn me bişopînin li va derzê ku em didin. Xwendekarê hêja û delal îro waneya me li ser cihê jiyana mirovayî. Di waneya me yê derbasbûyî de em ser çêbûna gerdûnê axivîn. Çawa gerdûn çêbûyî, çawa zindî çêbûne. Û ji xwe belkî tê bîra we jî me ji wer got me got zindiyê herî dawî ê ku zanyar pejirandine ku nêzîkî mirovayê ew zindiyê hanê prîmat bûn. Ana em ê li ser jiyana mirova em ê biaxivin. Bê bi çi rengî mirov jiyane heta ku em gihane wek asta me nî îro. Ji xwe cihê ku mirov cara yekê lê derketiye ew Rojhilatê Efrîqyayê. Rojhilatê Efrîqya li ser nexşeyê dikeve di binya derya sor re. Yanî di wa cihê hanê de Destpêka wêna ku mirov di hundirê wêna derketiye û destpêka ku ji prîmata hatiye qutkirin û dest bi jiyana xwe nî wek mirovahiyê kiriye. Yani jê re dibêjin Rîfê Efrîqyayê. Li vê derê li gorî ku zanyar dibêjin bi çi rengî ev guhertina hanê hat çêkirin û çima çêbû li gorî wêna lêkolîn hatine çêkirin em ê jî vêna bi we bidin naskirin. Me ji wer got waneya çû di me ji wer got gerdon tim di liv û tevgerê û di guhertina de yî. Guhertinên ku di nava gerdonê de tên çêkirin di nava cîhana me jî de pê re dihatin çêkirin. Ev guhertinên ku di nava cîhana me de dihatin çêkirin Ji lehiya bê, ji erdheja bê, ji volkana bê tiştê ku dihatin çêkirin pêrê guhertin bi zindiya re jî dihat çêkirin. Li vê derê çima mirov ha yanî mirov derketin ji bo çi derketina mirova hat çêkirin. Bi vî rengî hanî em ê ser biaxivin. Erdhejekî gelekî xurt vî rêfê Efrîqyayê de çêdibe. Bi vê erdheja hanê re Qelişînek di erdê de çêdibe, qelişînekî gelekî mezin. Di vê mentiqa ku qelişîn tê çêdibe, daristanê gelekî bilind hene. Yanî bilindbûna wan digihê heya 20 metrî bilind dibe. Ev bilindbûna hanê prîmat li ser wan darê ha jiyan dikirin. Jiyana prîmata li ser wa dara bû. Dema erdhej çêdibe, prîmat dikevin di wê erdheja ha dikevin ew qelişîna ku çêdibe ji dara tên xwe dikirin. Li vê derê çi çêdibe mecbûr in jiyana xwe berdewam bikin. Bi berdewama berdewamiya vê jiyana hanê re prîmat Pêşketina bi xwe çêdikin, dema goşdarê dadikevin, qebereya mejiyê wan a ji 400 heta 500 santîmetre e. Qebereya mejiyê wan a wî çaxî çi qasa yê? Ji 400 heya 500 santîmetre mukaab e. Yanî ne zanebûn cem wan a heye. Ne axaftin cem wana heye, ne dimeşin ne li ser lingê xwe ne, ne mejiyê wana dişixulê bê wê çawa jiyana xwe berdewam bikin. Dema ku dikevin fikir û ramanê wana ca hinekî dişixulê û ji bo pêdiviyê jiyana xwe wî ca pêşketin wê wana re bên çêkirin. Ana bi wa pêşketinê hanê re em ê dest bi mirovên destpêkê ê yekem em ê bikin. Ew mirovê hanê Çi pêşketin pêr çêbû, çawa jiyana xwe berdewam kir, li kîjan derê jiyan dikir û çi pêr dimeşiya. Ji xwe ev homo ê destpêkê homo habilis e. Homo habilis mirovê kêrhatî ye. Me got qebereya mejiyê dema ku ji li ser dara dikevin wek prîmat qebereya mejiyê wan a ji 400 heya 500 santîmetre mukaab bû. Dema got bi homo habilis qebereya mejiyê wî nadibi çiqas e dibi 650 santîmetre mukaab. Ma nexwe pêşketinek bi mejiyê wî na re tê çêkirin. Ev pêşketina hanê dihêle ku mejiyê wî na îca bifikire û pêdiviyê xwe nî jiyanê bide yanî çêkirin tiştê ku karibe li ser wêna bixebite û bide bimeşandin. Ev beşê yekê ji mirova Homo habilis avaya nêzîkî 10 amûra ji kevra çêkiriye. 10 amûr ji kevra çêkirine. Pêşketin pêr hat çêkirin. Mejiyê wî na şixulî. Amûrê destpêkê ku dida bi çêkirin ji bo karibe hinekî jiyana xwe berdewam bike. Yanî serê kevirkî tûj dikir, karibe pê nîçîrekê ji xwe re bigire yan karibe pê qutkirinekê çêke lê ama hîna jî ne ser piyê xwe yê ne ser lingê xwe yê nikare bimeşe û ew pêşketina gotibêjî hîna û qasî pê rê nehatî çêkirin. Ji xwe beriya ji di ji du heya sê milyon sal ji du heta sê milyon sal Ev pêşketinê gopêr dihatin çêkirin hêdî hêdî di vayê dema hanê di dema dirêj hatiye meşandin. Ji xwe fusuleyên wîna li kwê derê hatine dîtin yanî hestiyê wîna li kwê derê hatine dîtin nêzîkî derya spî û derya sor. Yanî li nêzîkî derya spî, derya sor hem jî li Kînya û Tengazya û Esyûbya. Li va mentiqê hanê hestiyê wîna yan jî fisuleyê wîna di va mentiqê hanê de hatine dîtin. Ma nexwe me got fisuleyê wan a yê destpêkê li kwê derê hatine dîtin? Li nêzîkî derya Derya sor û ya spî. Fisuleyê me hestiye yanî hestiyê wana li wan mentiqa hatine dîtin. Ma nexwe wek dubare ez ê bêjim ji bo Homo habilis. Homo habilis pêşketin pêr çêbû ji bedêla qebereya mejiyê wîna ji 400 heya 500 santîmetr mukeab e. Pêşketin di mejiyê wîna de tê çêkirin qebereya mejiyê wîna di pişta 150 santîmetr mukeab. Deh amûr jê kevira afirandine. Di wê dema hanê di deh amûrê wana ji bo pêdiviyê xwe nîjiyanê ji kevira afirandine. Ji ji xwe avaya nêzîka ji sê heya ji du heya sê milyon sal berdewam kiriye. Fisuleyê wana li kwê derê hatine dîtin li nêzîkî Derya Sor û Derya Spî hatine dîtin. Em ê derbasî Homo erectus bibin. Homo erectus avaya jî ji nêzîkî ji milyon û nîvik heta du milyon sal berî anaka awaya hatiye dîtin. Mane xwe ji kengî dê ji milyon û nîvekî heta du milyon sal. Evana pêşketin êdî bi Homo habilis re çêdibe. Ev pêşketina ku bi Homo habilis re hêdî hêdî çêdibe, dibe çi? Dibe Homo erectus. Homo erectus jî qebereya mejiyê wî na pêşketin mane xwe me got. Pêşketin pêr hatiye çêkirin boyî Homo erectus qebereya mejiyê wî na jî ew jî pê re mezin dibe. Qebereya mejiyê wî na dibe çiqas e? Dibe 900 santîmetr mukaeb. Qebereya mejiyê wî na jî dibe 900 santîmetr mukaeb. Nêzîkî 60 amûra wî çaxî ji kevra çêdike. Çiqas amûr jî çêdike? 60 amûra çêdike. Nêzîkî 60 amûra ji kevira çêdike. Beriya 500 hezar sal berî anaka jî agir jî dike bin kontrola xwe de. Yanî di dema Homo erectus de agir jî tê vedîtin û agir jî dikeve bin kontrola Homo erectus de. Ji xwe belavbûna wî na dest bi belavbûna xwe dike ber bi Ber bi Hilala Zêrîn ve belavbûna wî na çêdibe, mantiqê me nîgana em li wê lê jiyan dikin. Hem jî ber bi Efrîqya jî ji xeyrî Kînya û ew wê ku Homo habilis lê jiyan dikirin, lê mantiqê din jî li Efrîqya jî belav dibe û li parzemînê din jî belavbûna wana çêdibe. Em ê dubare bikin, avana ji milyon û nîvek sal heta du milyon sal berî anaka, Pêşketina ku bi Homo habilis re tê çêkirin dibe Homo erectus. Qebereya mejiyê wî na dibe 900 santîmetr mukaeb, nêzîkî 60 amûra diafirîne û agir jî di wê dema hanê de dike bin kontrola xwe yanî agir jî fêdê dike û belavbûna wî na ber bi Hilala Zêrîn ve ye û ber bi. Beşên di ji Efrîqyayê jî de belavbûn pêr tê çêkirin û him jî nêzîkî parzemînê di jî dibe bi parzemînê di jî belavbûnê çêdike. Li vê derê em ê derbasî Homo sapiens bibin. Homo sapiens ew ji xwe îca mirovê zane û hişmend e. Mirovê zane û hişmend yanî wek mirovê me nî ana ye. Ew bi dibe ji xwe dibe ji qebereya mejiyê wana dibe 1400 santîmetr mukaeb wek mirovê ana dibin di beş. Beşa yekem Homo sapiens Neanderthal. A ewilî Homo sapiens Neanderthal. Evaya li kwê derê Homo sapiens Neanderthal jiyana xwe kiriyê wek me got dema pêşketina ku bi Homo erectus re îca çêdibe dibe Homo sapiens. Yanî di wê demê di Homo Erectus mirovê şipiyayî ser nigayê, hişmendiya wî dişixulî lê ema qebereya mejiyê wî ne negihayî wê asta Homo sapiens. Dema ku qebereya mejiyê wî na dibe 1400 li vê derê zanebûna wî na belav dibe, gelek bi hezara amûra diafirîne, amûrê wî na zêde tên afirandin û pêşketin gelekî bi wê na re tên çêkirin. Navê xwe ji kwê derê girtiye? Ji Newala Nîndarê. Newala Nîndarê jî ji xwe nêzîkî Elmanyayê ye. Li vê derê ev navaya ji bo wilo lê hatî kirin ji xwe berî 20,000 sal Homo sapiens Neanderthal hatî tinekirin û sedema tinekirina wîna jî heta aneka nehatiyê dîtin. Fisuleyê me ji hestiyê wîna yanî hestiyê wîna li kwê derê hatine dîtin lê newala nandarî nîndarê û li şikefta şanîdarê li başûrê Kurdistanê şikefta şanîdarê li wê derê jî fisuleyê wana hatine dîtin lê ama sedema ji holê rakirina wana heta naka jî zanyar lêkolîna lê li ser wêna dikin lê hînakî ne gelekî diyar e. Wek Homo sapiens Neanderthal, ez carek di dubare bikim, Homo sapiens Neanderthal navê xwe ji kwê derê girtiye, navê xwe ji newala nîdarê girtî nêzîkî Elmanyayê ye. Navê fisuleyê wîna li wê derê ji xwe hatine dîtin û bi hezara amûr wek me ji wer got afirandine, qebereya me jî wana jî 1400 santîmetr Mukaebe û beriya 20,000 sal hatine tunekirin yanî ji holê hatine rakirin lê ema heta wek dema menî aneka tê agahiyê ji bo çi ji holê hatine rakirin tinen hîn zanyar lêkolînê xwe li ser wana dikin. Fisuleyê wana di şikefta şanîdarê de hatine dîtin û di newala nîdarê de jî hatine dîtin. Em ê derbasî beşa didwa ji Homo sapiens bibin. Beşa didwa ji wêna Homo sapiens sapiens. Avaya mirovê kêrhatî û mirovê ku heta wek dema ana wek me em in yanî avana Lê hemî aliyê cîhanê hatin belavkirin bi cîhanê gişî re ne wek vanê de meselen Homo habilis gi li ber derya sor û spî man ya wek Homo erectus gi nêzîkî Hilala Zêrîn û Efrîqya wana tenê man ev vana li hemî deverê cîhanê hatine belavkirin û heta ku di tengava Birîngê de jî ji ku neqeba Emerîka de yanî qara Asya û Emerîka ji hevdu qut dike ew tengav di wê derê re derbasî aliyê Emerîka bakur jî bûne û li wê derê jî bi cih bûne. Yanî di vê derê de belavbûna wana Pêşketina mirov wek goca me got ji 7 milyon sal berî aneka de dest pê kiriye û ev destpêkirina wana bi hezarê sala berdewam kiriye. Biyolojiya wana her demê di nava guhertinê de destpêkê li ser ne li ser niga bû li ser her çar Li ser nig û desta dimeşiyan piştî pêşketin bi wana re çêdibe, li ser lingê xwe dimeşin mejiyê wana pêşketin bi wana re çêdibe û ev pêşketina hanê û veguhertina ku bi wana re. re çêdibe, dihêlî ku bikên heta wek mirovê me nî dema îro, yanî bikên vê asta mirovê dema îro. Bi vî rengî hanê xwendekarê hêja me hersî beşê ku mirovahî têr derbas bûye me ji we re diyar kir di sê qonaxa re derbas bûne heta ku em bûn wek mirovê dema îro. Em ê xalê sereke ji waneya xwe re em ê carek di vegerînin. Xalê sereke ji waneya me ji xwe cihê jiyana mirovayî dema ku erdhejek li Rîfê Efrîqyayê çêdibe ev erdehanê erdheja hanê qelişînekê mezin di erdê de çêdike prîmat ji dara qut dibin mecbûr dibin jiyana xwe berdewam bikin. Dema mecbûr dibin jiyana xwe berdewam bikin destpêka ku ji dara dikevin qebereya mejiyê wan a wek a yanî lawirayî ji 400 heya 500 santîmetre mukab e. Piştî wêna piştî goyca îtîmada xwe li ser xwe dikin ji bo pêşketina bi xwe çêkin destpêkê dibe homo habilis evaya ji xwe mirovê kêr hatî em jê re dibêjin kêrî xwe hat. Qebereya me jî wîna dibe 650 santîmetre mukab 10 amûra ji xwe ji kevira çêdike va amûra dike bin xizmeta xwe de Lê Derya Spî û li kendavê Derya Spî û Derya Sor belavbûna wê na çêdibe û li Esyûbya û van derê hanê belavbûna wan a çêdibe. Piştî wê na pêşketin bi Homo habilis re çêdibe, dibe kî? Dibe Homo erectus. Homo erectus jî ev jî beriya milyon û nîvik heta du milyon sal berî anakayê. Qebereya me jî wîna pêşketin pêr çêdibe, dibe 900 santîmetre mukab nêzîkî şeş 60 amûrî diafirîne va amûrî hanê dike bin xizmeta xwe de. Ji xwe pêşketinê ku wîna re çêdibin bi vî rengê hanê ye û ber bi Hilala Zêrîn vî jî dire û ber bi beşên din ji Efrîqya û ber bi parzemîna jî vê dest bi koçberiya xwe dike ku li derfetê jiyanê bigerin. Piştî wêna pêşketin dîsakê mirova re çêdibe ji xwe ev pêşketin bala xwe bidênê her carê em milyonê sala dixênê dê heta ku mirov ji merhelakê derbasî merhela di dibe. Ev pêşketinê ku pêr çêdibin dibe Homo sapiens. Homo sapiens awaya jî dibe di beş. Homo sapiens Neanderthal e û Homo sapiens sapiens e. Homo ji xwe wextê ku dibe Homo sapiens Qebereya mejiyê wî dibe 1400 santîmetre mukab û di beşê wana ê Neandertal ev beşaya ji xwe li newala nîndarî navê xwe jî ji wê nagirtiye. Demekê dirêj yanî belavbûnekî dirêj wana çêdibe li wê derê fisuleyê wî natên dîtin û li şikefta şanîdanê jî tên dîtin şanîdarê. Evaya dawî wek tu dibê ji holê tê rakirin beriya 20,000 sal berî ana û heta wek dema me nî îro jî sedemê ji holê rakirina wana nehatî naskirin. Homo sapiens sapiens evaya îca ji xwe mirovê zana û hişmend e wek mirovê me nî ana yê bi hezara amûra diafirîne, bi hezara pêşketina çêdike, civakbûnê çêdike, gunda çêdike, Heta digihê asta bajara wek demê menî anaka hevqasî ku tê belavkirin û belavbûna wana li hemû deverê cîhanê jî tê çêkirin. Bi vî rengî xwendekarê hêja waneya me bi dawî dibe. Em ê pirsên nirxandinê bi hevdorê çareser bikin. Pirsên nirxandinê, Çima Rojhilatê Efrîqyayê cihê destpêka jiyana mirovahiyê ye? Çawaniya vê erdnîgariyê û bandora ku li jiyanê kirine risteke diyar lîstiye. Çawaniya erdnîgariya wê na ji ber ku ez ê ca şirove bikim bes wek bersiv avaya tenê ye. Me got li wê derê li Rîfê Efrîqyayê ew xabatê bilindî ku hebûn li ser wêna prîmat jiyan dikirin. Dema ku ew erdhej çêdibe û ew qelişîn çêdibe dadikevin li vê derê li derfetê jiyanê digere. Li wir mirov dest bi jiyana xwe nî destpêkê wek homo habilis dike. Pirsa diduwa Cudabûna di navbera homo habilis û homo erectus û homo sapiens de reve bike. Ji xwe cudabûna di orta wana de Homo habilis mirovê kêrhatî bû. Qebereya mejiyê wî na 650 santîmetre mukahab bû. 10 amûr ji kevira afirandibûn. Û belavbûna wî na li derya nêzî derya sor û spî tenê hatî belavkirin. Homo erectus li ser lingê xwe bû, mirovê ser linga bû. Qebereya mejiyê wî na 900 santîmetre mukaab bû. 60 amûr ji kevira afirandibûn. Belavbûna wî na li deverên di ji Efrîqyayê û hem jî ber bi parzemîna diçû û ber bi Hilala Zêrîn bi jî dest bi belavbûna xwe kiribû. Homo sapiens ew mirovê zana û hişmend e. Qebereya mejiyê wî na 1400 santîmetre mukaab e. Bi hezarê amûra afirandinê û belavbûna wî na li her deverê cîhanê hatiye belavkirin. Di dema pirsa sisiya, di dema kîjan mirovî de belavbûna mezin, belavbûna mirova, mirova li ser li her deverê cîhanê çêbûye û çima? Di dema Homo sapiens de bû û ji ber ku mirovê zana û hişmend bû, hişê wî na şixulî heta ku li her deverê cîhanê jî hatiye belavkirin. Bi vî rengî xwendekarê hêja û delal waneya me bi dawî dibe heta waneyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de.